Ji bermayiyê bombeyên Amerîkî heta gora rêberê şerê komûnîst Ho Chi Minh. Ev dikana bo geştiyaran tiştên kevn yên dijî şerên Amerîkayê difiroşe. Li bajarê Hanoyê dîtina mayînên dîroka jandarya Vietnamê bi Amerîkayê re ne zehmet e. Di 1967 de piştî ku balafira senatorê Amerîkî John McCain hatibû gulebarankirin, balafir daketibû li ser vê golê. Ev peykera bîranînê jî cihê ku McCain ji aliyê Vietnamiyan ve hatiye êrişkirin nîşan dide. Lê ev rojên dirêj derbas bûn. Ew di paşrojê de bû û em derbarê de pir nafikirin. Dema ez navê Amerîka dibihîzim, welatekî pêşketî û nûjen tê bîra min. Em ji we hez dikin ji ber ku hûn mirovên baş, dilovan û keyfxweş in. Vietnam têkiliyên xwe bi Amerîkayê re di 1995 de asê kiriye. An niha bo her du welatan gelek tiştên gelemperî hene di nav de fîkarên derbarê Çînê de jî. Ew bi Amerîka re têkiliyên nêzîktir dixwazin ji ber ku ew beşdarbûna me ya herêmê daxwaz dikin. Ev dê têkiliyên wan ên dîplomatîkên bi Çînê re destên wan bihêztir dike. Têkiliyên leşkerî bi taybetî nêzîk bûne. Sala borî Amerîka ji şer şûnda cara yekem balafir hilgirek şand Vietnamê. Gelek Vietnamî bi taybetî ji Donald Trump hez dikin. Ez bawer dikim ku ew serokek gelek jîr û baş e. Bi rastî keyfa wî bi xwarina McDonald's û mirîşka KFC re tê. Ew tiştekî xweş e. Ev hezkirina mezin ya li welatek ku dijminê berê yê Washingtonê bû pirsek tîne rojevê. Gelo ew ê Kim Jong Un û Koreya Bakur jî bikaribin wisa bikin an jî na. Hinek Vietnamî bawer dikin ku ew ê bikaribin. Li gor min şer di paşerojê de bû û derbas bû. Em hewl didin ku derbarê aniha û siberojê de bifikirin. Bo vê jî heke em were Vietnamê viya bibîne. Ew ê gelek baş bibe ji ber ku her kes aştiya cîhanê dixwaze, rast e? Lê pirs ew e ku gelo Vietnam bo Kim Jong Un mînakeke ku ew daxwaz dike bişopîne an jî na.